Bînerêt hêja xweştivî silavêt Xwedê li hewe bin. Di bernamekê taybet de dê behs li sinûrdarkirina azadiya raderbirînê li devera Badînan keyin. Niha nêzîkî 20 kesan desteserkirî ne û çarenivîsê wan diyarî ne û cihê wan jî diyar nîne. Dê hewl deyn bo çûna layenên siyasî li dûr vî babetî werbigirên. Asteng û arîşe me li destpêkê zor hebûne. Li destpêka notoduyê wextê Bizava Îslamî hatiye meydanê de û heta nûke keltûrê hizbayetî bedaxa me nebiye bêjnî keltûr çunku hinde cara navê keltûrî baş nîne mirov danîte ser hizbê yan navê hizba pê bînît bes hinde cara dê berê xwe deyê hizb xizmetê diket di berjewendiya takî de di berjewendiya xwe de. Wekî taybet eger hizb ya deselat bît. Hizba deselat hizba dayik e. Yanî li her bajêrekî bît, her parêzgehekî bît, her cihekê bît. Taybet li Kurdistanê xaseten li Duhokê. Li Duhokê li salet 92yê û heta evrûke em gehiştîne 2020ê hinde ser 2021ê de ye. Deselat li Duhokê Çi carekê riyekê geş, riyekê baş berê xwe nedaye layenê diyêt siyasî. Hemî gava bi xwe dijminiyê hesab kirî. Hemî gava bi xwe berjewendiyêt xwe de bi kar înayî. Eger hizbekê di berjewendiya deselatê de bî dihûkê, deselatê bi xwe kiriye derfet ku vê hizbê bi xwe bi kar bînît bo hinde berjewendiyêt xwe yêt takî, yêt şexsî, yêt wana ku Di astê bilind de şol pê hebît û di xizmeta we de bin û geşê pê nakin. Meselen dê ciyawazî mabeyna deselata me li vêrê li Kurdistanê û deselata kadî ji derveyê welatî dê berê xwe deyê li Emrîka bo nimûne Hizbi Cumhuriye hey, Hizbi Demokratî hey. Minafisa hey. Heta Rebbil Alemin di Quranê de gotî, Ve fî zalike felyetenafesil mutenafisûn. Minafise bila hebît. Jêbirina hizbî ser astekî şer'î yê demokrasî yê binyat danana astê neteweyî, astê mirovayetî nebîte Keltûrek bo deselatekê, bo layenekê, bo hêzekê bi xwe bi kar bînît ke ennehu wextê tu hawlatiyek berê xwe dite baregayekê deselatê hest dibiket ku eve hikûmet e. An berê xwe dite hikûmetê hest hest bi hindê biket ku ev hikûmet e, ev damezrê nera ev tiştê hatiye damezrandin ku yê Parteka deselat e. Parteka zordar e. Yanî vêgayê welê hatî li Duhokê eger tu tu ciyawazî nadiye baregayekî hizbî û baregayekî hikûmî. Yanî her du bo kê dizivirîn bo hizba deselat. Ev çi rengekî ez wekû şexs, wekû takek, wekû endameyê hizbeka îslamî ez bi hîç rengekî berê xwe nademê ku ev di berjewendiya gel de bît, berjewendiya xelkekî de bît. Berjewendiya hawelatiya de bît, çunku muwatin çavê wî yê lê, hawelatî çavê wî yê lê ka dê ev hikmete çunku me hikmete hey. Em nabêjin ê deselat. Em bêjin me hikûmete hey. Hikûmet diviya çav çavdêrî hemî xelkekî ke hemî hawelatiya dike bît tesawî. Islûbê musawata hebît en tu'ti li exîke şey'en qeble en yequle leke înnî muhtac. Heke hate wî astî û xelkê hewar kir û gazî kirin ku ez ê mihtac im, wî wextî ew ne hikûmet e, bi çi rengekê navê hikûmetê nayête ser ku navê wî hikûmet bît. Bi rastî ev sinûrdarkirina ya azadiya li devera Duhokê û li Hewlêrê û gelek cihê dî nîşanê lawaziya desthelatê ye. Nîşanê hindê ye ku desthilateke lawaz e ji ber hindê. Divê divê rêkê xelkî bitirsîne da nehêne ser cadê û daxwaza mafê xwe nekin da sosyal medyayê dengê wan ê berz û bilind nebîtin da di ragihandinê de dengê xwe bilind nekin û daxwaza mafê xwe nekin. Ev ez dibêjim veciniqandin û tirsandin e û paşvebirina xelkî ye. Armanca serekî ji girtina van çalakvana û van kesên daxwaza mafê xwe dikin ev e armanc pê çinkî çi nîne bide te xelkî û mûçê wan jî du manga carekê jî ew umêd jî nema ku bêjin du manga carekê jî ew jî bihêtin. Li gel vê lêbirîna lê tête kirin û li gel hindê jî heger êk li cihekê hebîtin dengê xwe berz ket bilind ket bêjtin ev e neheqî ye, ev e ne edalet e û nabît ev tişte hebîtin. Ew jî dihêne desteserkirin bi navê cuda û cuda. Wela tohme jî gelekî bi sonahî ne. Xetme ye û taxme ye ya destê wan de ev e filan tişt e û ev e filan tişt e û hezar Tişta dê bo derê xin, armanc jî ya melûma wê aşkera ye, tirsandina xelkê ye, kes daxwaza mafê xwe neketin. Rewşa Duhokê herdem bi hizra min viya bîtin taybetmendiyeka xwe hebîtin. Yanî Duhok bi hukmê hema coxrafiya wê ya taybetmend e. Evê coxrafiyê tesîr li ser naxê mirova jî kiriye. Mirovê vêrê jî heta hedekê ez bînim taybetmendiyeka xwe hey. Çi da? Mirovê vêrê de evê di evroke hukmî li parêzgeha Duhokê diken. Wekî çiyayê Kurdistanê, wekî çiyayê devera Badînan ez ê dibînim asê ne. Yanî heta rêkeke çî tê geleka bi zehmet e. Vêtin gelek pêvepwastê heta rêkeke çî tê. Heta tefahumek çêdibîtin ew tefahume geleka bi zehmet e û gelek wext dê çî tê û gelek qurbanî dê çêbin. Çawa tu bêjî ez dê rabim vê gavê rêkekê bi desta bo vî çiyayî bem. Heta tu rêkê bo wî çiyayî bibey tu dê gelek cara kevî, dê gelek cara kêşe bo te dirist bin. Heta tu tefahumê jî digel van mirova dikey evê evrûke hukmê vê parêzgehê bi rêve diben û deselat li vêrê dê gelek cara kevî û dê gelek cara ca di wê keftinê de ka dê çi bi serê mirovî hêtin. Xelkê Dihokê jî heta hedekê mezin rastî ez vê xeletiyê bo xelkê Dihokê vedigerînim. Xelkê Dihokê jî heta hedekê mezin bêdengî hilbijartiye. Dema mirov bêdeng bîtin ser xeletiya tête kirin, Tebîî dê netîce ev e bîtin. Çinku heger kabira li dîv dizîna mirîşkê neçû, heger li dîv dizîna bizinekê neçû, heger li dîv dizîna hespekê neçû, teb'en dê xwedanê hespê jî tê çît, dê xwedanê mirîşkê wê bizinê jî tê çît. Evrûke halê me ew e. Wextê rojekê sera tiştekê besît êkê wekî me li ser cadê hate girtin hemiya xwe bêdeng kir. Roja duwê du hatine girtin û sê hatine girtin, tebîî dê vê gavê girtina bi kom çê bîtin, dê halê xelkî bîte aha ev e. Ya min divê bêjim heqîqet, xelkê Dihokê ev kesê hatîne girtin, ev kesê ku berdewam têne girtin, ev ji karê li parêzgeha Dihokê tête kirin. Gelê xelkî, ev e peyama bo hewe. Bawer bikin ew sera çi tiştê wesa nehatine girtin ku tawana we hinda mezin bît bi rîst û pêxas nav cilk nav ciha de bêne derêxistin. Sera tiştekî hindê mezin nehatine girtin ku heta vê gavê çarenivîsê we diyar nîne xelk nizanîtin ka evekî veçû. Divêtin pêdaçûnek hebît, divêtin vî xelkî helwîstek hebît, divêt vî xelkî herekeyek hebît. Bi wekê ku ew ên vê parêzgehê rê ve jî diben, hizrekî bo xelkî bikin. Min gelek cara wê gotî, parêzgeha Duhokê ne em bêjîn ev e em hemiyayê dibînin rehim tên û çin. Belku maxbereka mezin e, em ê di nav maxbereka mezin de rast em mirova dibînîn tên û çin. Bes ev e maxbereka mezin e. Êk komêntek bo min hatibû ku gelek heqîqet Bala min rakêşa min vêtin ez vê tiştî bêjim. Êkê ji komênta çi dibêjîte min? Dibêjîte min heval Bilbil, ew kesê li Kurdistanê rastgû û taybet parêzgeha Dihokê rastgû yan yê li goristanê yan yê li zîndanxanê. Tu zanî çend tiştekê mezin e? Yanî xelekî gehiştiye vî têgehiştinê ew kesê rastgû Kurdistanê taybet parêzgeha Dihokê yan yê li goristanê yan yê li zîndanxanê. Yanî xelk çi biketin vî haletî? Her kesê du kelîma axift evrûke, her kesê du re'yê cuda hebin ne diger re'ya hizba deselat, cihê wî kîrê ye, yan goristan e, yan jî cihê wî piş şifşê zîndanan e. Li şazdeh meha pênc di xirvebûna mamosta û fermanberan de zêdetirî 125 kesan hatine desteserkirin. Dîsan li hejdehê heşt mamosta Bedel Berwarî diger çend çalakvaneka bo cara duwê hatine desteserkirin. Her dîsan li nozdehê heşt di xwepîşandana şofêrên barhergil yên Zaxo de zêdetirî 200 kesan hatine desteserkirin û Nêzîkî 60 kesan jî birîndar bûn. Li 22 î de çend çalakvanek ji malê wan hatine revandin û ta niha jî çarenivîsê wan diyar nîne. Wekî tu dibêjî ka çawa eve nahêlin rojnamevan yan çalakvanên medenî yan yê her layenekî siyasî ew hest bi hindê dikin ku ev layenê siyasî ev kamîreya wî ye an ev rojnamevaneyê wî ye an ev çalakvaneyê wî ye ez digel hindê danînim her çalakvanek bît karê xwe re bît şolê xwe re bît et et jêr berjewendiya xelkekê de bît em destxweşiyê lê dikeyn. Bes li vêrê çi diyar bît? Dibêjinê dizê bi xweşik. Wextê mirovek yan her deselatek yan her partek gehş bîte astê gendeliyê û yê navbirinê û yê navçûnê û yê diziyê û her tiştekê dijî mafê hewelatî de bît, li wî wextî nahêlît rojnamevan dewrê xwe bînît, nahêlît kamîre biçîte nav de, nahêlît çalakvanek biçît şûrê xwe erkê xwe cêbecê ket, li wî cihê ew cihê pêtivî ku dê gehînte xelkekê. Ev xwe wesanî ne. Ev xwe tiviya em destxweşiyê lê bikeyn. Ev rojnamevane, ev çalakvane, ev her kesek bît, kesayetiyeka zîrey bît ya xwedan az bît, çît bi berjewendiyê xelkê de kar ket û berjewendiyê xelkê de şol ket, da xelk bizanît ku mafê min li vêrê yê tê te aşkira kirin û li vêrê tê te berze kirin, ev e destxweşiyê tevî em destxweşiyê lê bikeyn. Eger deselat yan her layenekê her parteka xwedan hêz, xwedan deselat rêkê bidite xelkekê ku karê xwe re bin, şolê xwe re bin, bi fexr û şanaziye bê bi wan, serkeftine bi wan, bila ew çi care hest bi hindê neken ku ev e kêmasiye bo me. Nexêr, bilekis. Û ya duyê tiviya derfetê bidine van layenên siyasî, yanî nahiya protokol, nahiya علاقات siyasî, diplomasî, heta vê gavê peywendiyê siyasî ez bêjme te ya kêm e li Duhokê, heta astekê gelekê nizm e. Boçî? Sebeb kî ye? Eger kî ne? Eger zivrît bo deselatê. Çunku her parteka deselatî li her cihekê bît, ew ê tiviya teqebila her kesekê biket û teqebila her layenekê siyasî biket, çi ew layenê siyasî Bila yê bê deselat bît, bila yê bê hêz bît, bila nahiya cemawerî astê negihişt bîte astê deselatê û bilfiil jî wesa yanî heke em berê xwe bideyînê vê gavê çend layenê siyasî li Duhokê dane tê bêjîn gelek in. Yet îslamî û xeyr îslamî, ilmanî û xeyr ilmanî. Ev hemî mafekî rewayê hey, mafekî tebîî hey, siruştî ye. Et di karê xwe de, di berjewendiya xelkê de şûl dikin. Xwe kes berjewendiya xwe de şûl naket. Bes li vêrê tiviya me ehzabê siyasî hebin. Nabît bêy ehzabê siyasî heke nebin jî kî dê rêvebet? De em hemî pabend bîn bi rê û rêsayet wê hizbê û wîlayenî û xwebdanît deselat, xwebdanît hikûmet ne mişkîle, kêşe nîne. Bes tiviya teqebila ganzda jî biket, teqebila hindê jî biket. Demê ku tu ganzda xwe digehînî, tiviya wî wextî ew yê amade bît, bersifa te bidet bi rêkit diplomasî û bi rêkit însanî, bi rêkûpêk û ciwanî. Ne tapeserî û Desteserî û lêdan bît. Mixabin yanî rêkxirawê mafê mirovî wî wextî ta tête ser xetê ew demê wan e bivêtin. Yanî mafê mirovî li destê gelek rêkxiraw û dewleta de ye bûye kartek bo berjewendiyê xwe bi kar bînin. Wî demê bi kar tînît ew demê wan e divêtin. Partê siyasî bêdeng nînin li ser van Pêşêlkariyê têne kirin di Duhokê de û girtina çalakvana hemî li deng in û dibêjin bes desthilata di vê rê de desthelatek tune ye hemî dizanin kanê desthilata di destê kê de ye yanî şêdî di destê kesî de nîne ji bilî ku evê beyanata derbixîtin û ji bilî ku dengê xwe berz ket û bilind ket û bilî ku bêjtin ev e sinûrdarkirine bo azadiyê di giştî û ji bilî ku bêjin ev e ne edalet ye û ji bilî ji çê dî ji destê wan a nehêtin, eva ji destê wan a têtin yê diket û rast e pêtivî ye pitir bête kirin da rêk li van girtina û van. Mudahematêt xaseten wextêt neyêt guncay de û neyêt munasib de û girtineka bi şêwekî kirêt û neyêcan êkcarî. Rêkxiraw gelekêt hey, mixabinî ve nav gelek in, bes kiryar nîne. Ev rêkxiraw e. Kî bi rê ve dibet? Em dê rabîn navêt rêkxirawa bila bo me lîsteyekê bînin bidanin. Er rêkxirawa hebît, heker hizba deselat anku Partî Demokratî Kurdistan li parêzgeha Dihûkê muwafiqê li ser neket, Bila rêkxirabek li vêrê şûl ket. Her gava hizba deselat li vêrê muwafiqe li ser nekir, paşê bila ew li vêrê şûl ket. Îden, çi dimînîtin? Navê wê rêkxirabê dê gorîn, dê wêrê jî kene, navê jî dê kene lijne. Ew jî karê rêkxistinê ne û temam. Heger ne, panê me gelek rêkxirabê teyîn. Çi yên berevaniya mafê mirovî bigire û êca her reheta te çi divêtin, me gelekê teyîn. Boçî ev rûkeyek neaxivîtin? Heger hemî hizbî nebana, da dengê wa hêtin. Çalakvan Çalakvan evêt ku hatîne girtin û evêt vê gavê azad. Hîn hemî hevalêt êk bûn. Bîtin pitirîya wan nêzîkî we ne li min. Yanî bîtin evêt hatîne girtin hin nêzîkî min nebin. Pitir nêzîkî gelekê dîn e ku ev rûke xwe bi çalakvan û xwe bi mutheqefêt parêzgeha Dihokê dibînin. Bawir bike rojek dihêtin dê tarîx leneta li hewe ketin. Çawa dê li hewe ket? Gelî rojnamevana, gelî çalakvana dê çawa li hewe ket? Hîn hemî bêdeng in. Dê çawa li hewe ket? Dê bîşti hewe hîn çalakvan bûn. Hîn mutheqef bûn. Çawa li bajêrekê hosayê biçîk hinde xelk bête girtin û desteserkirin, hîn hema xwe bêdeng in. Pa karê theqafetê çi ye? Pa karê rewşenbîriyetê çi ye? Pa karê we çalakvana çi ye? Karê we ew e hîn biçin bêjinê ev xêzaneya feqîr e ser kolkekê, kolkekê de dinivîtin yan betaniyekî ne yan xwarina spêdê nîne. Karê te ew e. Karê hindekê dî ew e. Tu çalakvanî tindek biyavên dî de. Yanî çi mutheqef nînin evrûke ser vî deselatê baxivin ku evrûke çil parêzgeha Dihokê tête encamdan? Hîn zanin rojek dihêtin dê çi bêjine hewe, dê navê hewe çawa nivîsin? Û heke sibahî jî bêjinê bila mitheqefê di parêzgeha Dihokê kom bin, cihê êk beşerê wekî me naketin. Cihê êk beşerê dî naketin hindî mitheqefê theyn maşallah, hindî têgehiştî û eqlê mezinê theyn ku naçine di sera de vêtin hinde tiştê dî bûbînin. Bes wextê dibîte wextê kiryarê jî her êkê bêdenge li mala xwe ser balîvka xwe hay li bayê felekê nîne. Her re gel baxivê jî bite tu bi Xwedê ka ke behsê vî mewzûî neke û eve ne bi min ve girêde. Pa bi kê ve girêde? Pa heke bi te ve girêda nebît ey mutheqefê parêzgeha Dihokê tê bigehe mê çi dibêjine te heke bi te ve girêda nebît herê dê kengî tu herekekê key wî navî li ser xwe bigorre bila ew nave biçîte ser hindek mirovên dî ku ew mirove heqê wî navî bidenê ew nave heram e te li ser xwe danay û te li xwe jî mehtil kirî û te xelkek jî bi xwe ve mehtil kirî. Cewekê demokratiyê peyda bû li Silêmaniyê heta hedekê. Li vêrê jî heta hedekê baş e. Bes demê deselat li her cihekê hest bi hindê diket ku diş nav çît. An hindek tiştê waqiî yê berçav berî nûke yê nihênî bît an kesê nezanî bît, xelkê nezanî bît dê xelkek hest bi hindê ket ku tiştê heyê berze ye bo me nayête gotin an sitema li me tête kirin an zilma li me tête kirin. Wî wextî wextê ev xelke rat bît û di berjewendiyê di vî xelkî de an takek Çalakvanek, mirovekî neşîd bît, yê çalakvan bît, hest bi hindê biket, yanî ev e bindestî ye û heqê hindê bidite xwe, tevî ya desala jî wî heqî bidetê, yanî tiştê xwe aşkera ket û yanî va dilê xwe bêjît bo xelkekî û nabît li vêrê bête bindestkirin û berçavkirin û li kamîra berê xwe bidenê ka ev e dê kî ve çît û ji kî ve têt û çi diket û Li vêrê nîşanê tundê ne yanî deselat nabî ji xwe bitirsît ku ez dê binçim an dê xetera li ser min an eve xetera li ser siyaseta min eve nabît. Em vêga vê tevîye tu yê berhev bî bo li berjewendiyê xelkê de şol dikey, xizmeta xelkê de şol dikey. Ne tu dijî siyaseta xelkê şol dikey, dijî berjewendiyê xelkê de bî, dijî wana de bî li Çalakvanekî li vê gavê bo nimûne li Duhokê çendehan çalakvan yê desteser kirî, yê hatîne girtin, yê hatiye desteserkirin. Êkê meselen bo nimûne yê gotiyê demê referandûmê nebû. Li postekê belav kirî, mucered posteke yê girtî. Êkê gotî em gel hindê nînîn deselat. Stemê û zilmê li xelkê biket. Heqekî şer'î ye, heqekî netewî ye, heqekî medenî ye, heqekî komelayetî ye. Boçî ez teqebila vî xelkî nakem? Teqebila eve nîşanê zafê ye. Eve nîşanê zafê ye. Yanî ez teqebila vî xelkî nakem, demê xelk daxwaziyê xwe bo min dibêjît, ant ez tu astî danînim, teqebila teqrîr el-mesîr bikem, teqebila hindê bikem ku xelkek arîşe û kêşêt xwe bînî te layê min, tevî ez di astê hindê de bim. Madem ez tu astî de nebim û tu mustewayê de nebim, dê tenazilê kem ji wê şolê, dê tenazilê kem ji wî astê, dê tenazilê kem ji wê hikmetê, dê tenazilê kem ji wê deselatê, eger di berjewendiya xelkê de nebît. Her ya takî, takî ev e diktatoriyet e û îstibdadiyet e, ev e stem e, ev vî rengî digel xelkê tête bikarînan. Belê carekî ewil em bijîn ev renge girtine ne yasayî ne û ne destûrî ne, dervey yasayê têne kirin, dervey destûrî têne kirin. Destûrê Iraqê maddê 38 ê rûn û aşkera dibêjtin, hewelatî mafê derbirînê yê hey bi kombûna, bi xirvebûna, bi rêpîvana, bi şiklekî hebîtin destûrê Iraqê ev mafe yê daye hewelatiyê di Iraqî û em jî pişkekîn vêga vê li Iraqê. Yasaya jimare 11 ya xwepîşandana li Kurdistanê ku derê xistî vî mafî didete xelkî ku bi rêka xirvebûna derbirînê ji daxwaziyê xwe bikin, ji mafê xwe bikin. Yasaya jimare 35 ya rojnamegeriyê ya Kurdistanê mafî daye rojnamegera sosyal medyayê derkevin, binivîsin, baxvin, kurte vîdyoya çêkin, xelkî têbigehînin, xelkî hişyar kin li ser mafê wê. Umûmen pêdivî ye li ser hêzê siyasî yê Kurdistanî hemî li gel her kesekê xwedan qelem bît û rewşenbîr bîtin, gel hemî û li ser hemî azadîxwaza, hemî azadîxwaza bêdeng nebin vî şiklî vî rengî piştî mûçê xelkî bi vî şiklî hatiye asêkirin û mûçê xelkî nedayê û mafê xelkî hatine birîn û û ev tengaviye û ev qetlaziye û ev nexweşiye û ev qeyrane êxistine nav xelkî de li gel hindê jî li gel hindê jî bêne desteserkirin û û bêne girtin û û bi şêwêt neyêt şaristanî hinde rengê bi awayê ne şaristanî îkcarî ya kirê te pêtiviya rastî hemî êk deng bin û eger hemî bûne êk deng bê bêşik ev deselata çenda bi hêz bît dê zanêt gel û welat ji wê bi hêztir e dê paş veçît. Destpêkê eve hemî vedigerîte ve rastî bo mesleheta hemiya digelêk. Kurdistan ne di gendeliya êk hizib tenê de derbas bîtin. Kurdistan ya di gendelî û diziya kutleyek yan komeka mezin a diz û cerdedara de derbas bîtin. Sera min yan te yan xeyrî me, ez boçî her gav xwe dikeme nimûne, mirovî nevê di guneha kesê dî bêxte stoyê xwe. Meslehetê di xwe têk naden. Yek dê bêjte min maşe ma hîn zanim meslehetê xwe têk naden hîn bo bêdeng nabin. Aha eve bo wê noqtê divekirte veya berî vê gavê ew rewşenbîre ne ku kes mesleheta xwe têk nadet. Hemiya mesalihê di hey. Hizba jî mesalihê di hey. Mesalihê di gel ê ku dide hey. Heke mesalih nebane aha ev rûke daden kebî. Çend hizbê dî baregayê to ev rûke li parêzgeha Dihokê hene. Her gava me vêtin rewşa parêzgeha Dihokê bedil bibît bête gorîn, vêtin hizbek li vêrê dirust bibît. Yan vêtin ev hizbên heyî li Kurdistanê li vêrê pitir berpê xwe bibînin. Her gava me vêt rewş bête gorîn vêt êkê ji va herduka bît. Yan hizbek li vêrê dirust bibît ku minafisê biket û minafiseka dirist ne her gava wa viya baregayê twa bisijin wekî ku me dîtî, ne her gava wa viya ku mirovê twa bigirin, ne her gava me viya ku êkê lê tîror ken û biçine ser malê twa. Hizbeka dirist ev hizbên vê gavê heyn jî şên we biken. Şên we biken çi biken li vêrê xwe baladest biken, vêrê xwe bi hêz bêxin. Bo yekê ku minafise bête gorîn. Hindî munafise aha li vêrî bît ya hizbeka dî li vêrî bît teb'en wî haletî de ew hizba munafisa ya bilind a bi quwet kesê dî li pêş çavê xwe nabîn dî aha wisa seht kenê yanî gelek dûr in hêjta nêzîk nebûne her gava ev hizbe kêrfê wa bilind bû dengê wa bilind bû li vêrê ku bêjinê ne wê gavê ev tiştê vê gavê em dibêjîn namînît em jî dê mirta bîn em jî êdî rexnê nagirîn bo me xweş nîne em rexnê bigirîn ha gelî xelkî gelî. Ev kesên ev vê gavê me dibînin bo me xweş nîye. Em hez kirîn hemî dirist bin çimku em miletekîn, em kurd în, min nevêt kesê xelet bît. Bes wextê kes nebît, wextê hizb xwe bêdeng biken, wextê sahe, gorepan bo êkî hate çûlkirin, her tiştê çêbûyî hema taqa serê xwe diket, hemiyê dibêjinê bila dirist e, tu yê diristî, ser xeletiyê re jî dibêjinê tu yê diristî, teb'en ew dê wekî xwe ket. Fîrewn, Fîrewn çawa çêbû? Xwe Fîrewn wextê zikê dayika xwe de bû, Fîrewn nebû. Çi deselat nebûn. Wextê biçîk bû çi deselat nebûn. Çi ew sultahingî nebû ku destê wî de bes kê welê kir. Derdora welê kir. Kesê neaxift. Xeletiyek kir bo ma. Du kirin bo ma. Gihişte deha bo ma. Bo Fîrewn. Vê gavê jî eve jî nefsî nav gorîne, nav tenê gorîne. Heke vê gavê êk heba wextê li êkê û duwê û dihê got bayê ne xeletî hewe eve ye, teb'en ew jî da pê da çûnekê bi xwe da ken, da zanin dengê neraziyê hey, da zanin hêzên siyasî, hêzên heyî yê medenî lê di nerazî ne, wî haletî halê me jî eve nedibû û me jî wisa gazinde nedikir û ev xelke jî nedihate girtin, wekî dibêjin da vêrî bîte Şama Şerîf heke ya Şerîf bîtin di wextekê de. Çi heqê deselatê nîne sînaryoya bo xelkekî dirust ket. Çi mafek nîne ew mafî wî mafî dite xwe. Bes tebîetê dinyayê wesa ye yanî her cihekî deselat lê bît dê bi xwe sînaryoya dirust ket dê wî mafî dite xwe ku xelkê zal ket. Ku zal bît ser xelkekê, sitemê li xelkê biket. Çunku heqê xelkê ye, heqê fermanberî ye, heqê xanenişînî ye, heqê polîsî ye, heqê her kesekî ye daxwaza mafê xwe biket. Bes rêkêt silmî û rêkêt baş ne tundûtîjî bi kar bînin. Tundûtîjî di berjewendiya me de yîne, di berjewendiya kesekê de yîne, di berjewendiya miletî de yîne, di berjewendiya Wana de ye, gelek car wextê ew dibêne destê derekiyê digel de. Em bêjînê xwepêşandanê silmî, xwepêşandanê rehet di berjewendiya hed û cînan e. Ew texa stem lê tête kirin ya fermanbera û deselatê jî baş e. Bila deselat biçît çîte nav de xelkê bibînît, xelk bibînît vê deselatê. Wezîrî bigireş, serokî bigireş, serokê hikmetê bigire. Bila biçin xwe nîşa xelkê bidin, biçine nav xelkê de. Yanî li 2007 bû nimûne. Komala Îslamî we ez wekû hizbeka Îslamî, hizbeka komalatî, hizbeka cemawerî li Duhokê li 2007 birev desalate bêt ka çend pîte bi me daye û çend harîkariya me kiriye û çend cara sera me daye. Heta bi telefona jî ka kê destxweşî li me kiriye û gotiye hîn bi xêr hatin. Bi xêr hatin me nekiye. Ev xwe milkê keseyî ne. Milkê kesekî ne ev. Milete hemî cihê her kesekî hey. Heqê mafê her kesekî hey. Wî mafî dite xwe. Û wekû yasa, wekû qanûn jî Her hizbekê qanûnî hizba damezrandî. Piyasaya hizba hatiye damezrandin. El Komîsyona Balaya Bexda vê gavê ev heq û ev mafe yê daye her hizbekê, şinûke jî heke hizb hebin rêxraw hebin heqê hey ew mafê hey ku wî mafî bidenê. Li vêrê eve çend car e meselen bo nimûne vê deselatê îstiqbala me kiriye, pêşwazî li me kiriye. An carekê nebûyîne rêgê di rêka mudîriyata de an parêzgehê de an mihafizê de berî nûke jî. Gelek careke me mihawile kirbît, hewl dabît ku em çîn sera parêzgehekê bideyin, parêzgehê bideyin an parêzgehê Duhokê bideyin an êca bi rêka sekreterî an bi rêka Fermanberekî Amrîka li Sayiqî an jûra taybet ya parêzgehî ew rê û ew mecal nedaye me ku em çîne wêrê her seredan, her bizanîn ku em bêjîne xelkekê. Yanî heta ew tirs jî bû çêdibît ku em nekevîne ber çavkê di kamêra ku xelkê bêjîtê eve jî Komala Îslamî ye her û cidawê ya hey li Duhokê. Yanî heta vêrê jî. Parlamentar ê girêdaye peyrewekê ve, dîv vî peyrewî divêtin karê xwe rêk bixêtin, ew neşêtin derve vî peyrewî tiştekê biketin. Dîf peyrewî maddê şêstê, 60 an 66 e, hejmareka baş ya parlemantara yadaşteka ya berhev kirî vêga vê yê wajo û îmzayê têne komkirin. Jimareka yasayî hebin ku vê yadaştnameyê dikin em dê daxwaza rûniştineka taybet keyn. Bo parlemanî û vêga vê yanî hejmareka başî tewqîh kirî ne ez sêkî şiwana me ku min ev yadaşnameya tewqîh kirî wekû fraksiyona Yekgirtûyê wekû ez pê dihesim her em hemî vê yadaşnameyê de hemiyayê tewqîh kirî daxwaza rûniştineka parlemanî ya taybet keyne di vê rûniştinê de behsê van girtina û van tengkirina azadiya li Duhokê, Hewlêrê û li Kîrê bît, li Silêmaniyê bît, li Kîrê bîtin. Li Kîrê azadî bêne ber berteng kirin, em dijî wê ne û me daxwaza celseka taybet û rûniştineka taybet a kirî da ev babete bête çareser kirin.